Mîvanên hazir, mîvanên ezîz, mîvanên hêja, dema we xweş be, belê temaşevanên me yê hêja. Mîvanên hêja hûn gî bi xêr hatin li ser sera û herdu çava saete we giya xweş. Dem dibînin miletê me delal tav de hew jî hazir in. Miletê me dayik û bav in. Xort û keç in. Çûk û mezin in, ji dûr hatine, ji nêzik hatine. Mîvanê hêja. Mîvanên ezîz, mîvanên hêja. Dê bi kombûna we, bi amadinakirina we hîşev li eywana Mucemma Jîn Efrîn li eywana Ava. Ev şahiya bi ku zêve ye di roja çorşemê. Şahiya bi ku zêve ye ji hezebûna we rengekî xweşik û pirî delal e. Em bêvîn em hêr û bi hev re em bi hev re şev û şahîk delalî bi hev re derbas kin, pêrozbahiya bi ku zêve bikin. Bi navê bi navê malbetê vê şahiyê bi navê malbetê zêve bavkî zêve Hec Beşîr Mistefa ji binyana gundê Coqê ji çayê Kurmênc. Mîvanê Coqê gundî Coqê mîvanê xolê Hec Beşîr. Çûçik û mezin, keç û xort, kal û bav, her însanekî bûye mîvanê gundî Cûqê, her însanekî bûye mîvanê bavkî Zêve Hec Beşîr, her însanekî bûye mîvanê malbetê Zêve Biraknê Zêve bi navê Pismama Devcî. Saeta we xweş. Êwallah. Her însanekî bûye mîvanê gundî Cûqê. Oxbet keç û xurtê we bin, oxbet li ewîla bin, oxbet her kes miraz dil dabê Xwedê mirazê dilê we giya bikê, seheta we giya xweş. Mîvanê hêja, ji ber ku malbata zêve hew jî xwe hazir in, yanê kewrana bûk û zêve hew jî hazir in, bi keçê wan, bi xurtê wan, ji ber ku em jî programê xwe xelas kin, bi dest govend û dîlana xwe berçevkî bikin, silavê xwe bidin mîvana. Mîvanê hêja em silav dikin ji wî malbatê bûkê mîvanê gundî mezin Cîger Rehîm Henan bavê bûkê malbetê bûkê mîvanê gundî mezin li ser sera û herdu çava mîvanê bavkî bûkê mîvanê gundî mezin li ser sera û herdu çava apê bûkê Ednanî Rehîm Cangîn Rehîm û Şirket Rûlav, Rêzan Rûlav mîvanê ginde tevahî li ser sera û herdu çava. Mîvanê hazir ji ber ku em û wîn hîşev hazir in, em û wîn hîşev hazir in li şahiya bûk û zêve. Parçî hîr û zavî delal. Zove di ser wedê xwe yê berî vê du roya me bi Helebe hevdidî temam. Zove ciwan û Elîsar bîdeyeten sem'ûne sewten sehfê em gî bi hev re bi dengê çepka bi dengê lêliya ciwan û Elîsar hezar car hezar car hezar car pêrûz be pêrûz be pêrûz be. Endamê grûpa muzîkê hew jî. Û em jî ji wî xatirî zêve em hîro ji Helebê li vir hazir bûyn. Endama grûpa muzîkê û em pênasîn bidin grûpeke hêja û delal e bi nav û deng e, Grûpa Jîn. Organîst Îvan Reşo, tembûrvan Mihemed Bîlal, îqa dehûlvan Xemgîn Reşo. Zurnavan Şêro Hec Nasir, pêşgotinê vê şahiyê Rêzgar Can, em spas dikin ji bo yî deng û dûzaniya û DJ Beşar, em spas dikin ji bo yî ronahiya lêzer Beşar, kewrana dûzaniya evînê Merkez Selah Stêr, em spas dikin ji bo yî fotograf Ebûdê Foto. Hîdayet Mucemma Jîn Efrîn Sali Tava bi navê wan jî we giya silav dikin bi xêratin we giya dikin. Mîvanê hêja dê bi rastî em spas dikin ji bo helwiyet geto mesaya evîn em spas dikin. Spasîk hêja spasîk hêja bî mihak bi me re reht bûye ji bo dawetê zêve xweş û reş bi hev re derbas ke û geş bi hev re derbas ke. Em spas dikin ji bo Kompaniya Wehdet Meriyet Video Show bi serderiya Mamoste Mehmûd Şo Grûp û Tenzîm El Hefl Mehmûd Şo Grûpî gende tevahî sedr û çava saete wekiya xweş mîvanê hazir dê em bihêvîne jî keç û xortê me çûçik û mezin kal û bav mîvanê cûqê Mîvanê Ebû Mehmûdî Cûqê mîvanê gende tevahî sedr û çava dê em silav dikin. Silav in, silav in ji Helebê jî hene ji bo yî bûk û zêve û ji bo yî malbetê zêve ji bo yî malbatê bûkê mîvanê aşka. Mîvanê hevalî min û birokî min Ednanî Aşka û mîvanê gindê tevahî Sedû Çava û em ê niha jî bi deme xweş û delal bi hev re derbas kin bi tev dengbêj, hunermend Ukaş Dildar û grûpa Jîn û malbatê Zêve Berçevkî. Her bijî ji we re. Pêroz. Mîvanê hêja, careke din hêvara we giya bi xêr be, saet bê efiyet bê canê we giya, belê temaşevana me yê hêja. Mîvanê Coqê, gundî Coqê, malbatê Zêve, malbata Bûkê, mîvanê gundî mezin malbatê Rehîm, ji bavê Bûkê dibê, ji apê Bûkê dibê, pismamê Bûkê, Saeta we giya xweş, hûn gî bi xêr hatin birayê Bûkê, kek Sîwar, silav û rêz ji we hemiya re, saeta we giya xweş. Saet bi afiyetê canê we giya em spas dikin ji bo îdarat munazam el hefl şirket Şo lil întac û tewzî el fenî Mehmûd Şo. Em hevalê hev in ji 2001 a de. Temam 2001 a de ez û Mehmûd. Video Show Şirket Show Îdaret Munazam El Hefl Saeta te giyo xweş Mîvanê te Kek Mehmûd Gî bi xêr hatin Saet pê efiyet pê canû giyo Careke din em ê vegerin govend û dîlanek hereket Mîvanê Şirket Rûlav Rêzan Rûlav. Ednanê Rehîm, Cangîn Rehîm, malbatê Bûkê, mîvanê gundî mezin. Govend û dîlanek giranî. Em ê niha bi demek xweş û delal bi hev re derbas kin. Hunermendekî hêja û delal e. Î dest ji Efrîna xwe berneda û ji Efrîna rengîn da ma. Em gî bi hev re govend û dîlanek giranî, grûpa Jîn, Îvan Reşo, grûpa Vîdeo Show. Govend û dîlanek giranî bi dengê zirnê Şeroyê Hecî Nêsir bi tevdengbêj, bi tevdengbêj hunermend Aslan. Şêr û govend û dîlan, Îvan Reşo, grûpa Jîn. Weylo!